Tu li va dîzî filîmî ya dimêzênê ji serî heya binî ji fehşatî û çepaliyê pê ve ne ti tiştî diya. Ew ê dilê xwe kê wî da, ew ê wê re vênê, ew ê yê dî re vênê. Jina bi mêra wê dilê xwe berdê yekî dî, ew zilam wê dilê xwe berdê jineke bi mêr û wê çi bikin vî tiştî bidine normal nîşandan û milet hemû jî yê li wa temaşe bike, êdî siba ew tişt di nav milet de jî carî dibê. Pêk tênin. Wa di elmê ne wilo bênamûsiyê, wa di elmê ne bêheyayiyê. Naxwe ji vê ayetê me fêm kir sûretê Ehzab ayeta 21ê ku heger em bixwazin zikirê Xwedê Teala zeh bikin û qiyametê roja qiyametê em serfiraz bin û em riza Xwedê û rehma Xwedê Teala bi dest bêxin divê ku naxwe Muhammed aleyhissalatu vesselam ji xwe re bikina nimûne û ornek. Di ayeteke dinê de sûretê Qelem ayeta çara de Rabbê alemê dibêje Sûretê Qelem ayeta çara dibê we inneke le ala xuluqin azîm ya Muhammed muheqeq tî li ser exlaqekî mezin î. Yanî exlaqê te ne weke wan mirovê dinê ya. Tu li ser xulqiyeteke mezin î, exlaq û tebîetekî mezin î. Êna xwe divê ku em çi bikin? Em hinekî ji exlaqê Pêxember aleyhî selatû weselam em di xwe de bi cih bênin. Erê em çiqa bikin em weke wî nabin. Exlaqê wî herî mezin ew e. Lê belê bê îdî me çi ji xwe re jê girt? Bê me çi ji xwe re jê stand? Sûretê Şûra ayeta 52 53 ya dîsa Rabbê alemê wiha dibêje, Ve inneke letehdî îla sîratin musteqîm. Ya Muhammed muheqeq tu hîdayeta mirova dikê bal rêk rast ba. Yanî ê ku berê me bidê riya rast yekî bi tenê ya. Muhammed aleyhîsselatu vesselam. Ji riya Muhammed pê va ku wî ji cem Xwedê Teala ji me re aniya ti rê diyê rast nînin. Ti kesî dî nikarê berê me bidê riya rast. Naxwe gava ti heyata Pêxember aleyhîsselatu vesselam tu ji xwe re bike nimûne û ornek tê li ser riya rast bî. Naxwe wezîfa Muhammed çi ya? Aleyhîsselatu vesselam got berê mirova hîdayeta wa dikê ba riya rast ba. Riya rast kîjan a? Sîratîllahillezî riya wî Allahê we ku Sîratîllahillezî riya wî Allah Tealayê we ku got lehu ma fissemawatî we ma fil arz. Tiştê erd û asîman a hemû jê re ne. Riya rast riya Allah Teala ye ne riya ti kesî diya. Her însanekî li cem xwe bila rêkê dernexê. Her însanekî li cem xwe qanûnekê, nîzamekê, sîstemekê derdixe û berê mirova ew mirovê ku di bin destê wî de ne berê wa didê wê rê. Dibê min qanûnek çêkirina werin berê xwe bidine qanûna min. Di erda Xwedê de bê erd erda kê ye, dinya dinyaya kê ye, mulkê erd û asîmana bê ji kê rê ye, riya rast jî riya wî ye. Kes nikare rêka rast derxê ji Allah Teala pê ve. Kî çi rê bêjê hemû dalaleta, hemû kufra û hemû rê şaşîtiya. Mesela mülkê erd û asîmana bi ê kê riyê jî riya rast ew ê qerarê bidê. Gogo ev riya rast e riya rast e gogo ya xelet e ya xelet e.